Sure Bekara ayetên 75 heta 105 em dê bixwînin. Werin em bi hev re meala Qur'ana pîroz bi Kurdî bixwînin. Gava li mümînan rastên dibêjin me jî bawer kir lê gava xwe bi xwe diman digotin ma hûn tiştên ku Allah di Tewratê de ji we re diyar kiriye ji wan re dibêjin ji bo ku ew jî li cem Xwedayê ve li dijî ve pê delîlan bînin. Ma hûn aqil nagihînin wê? Ma qey ew nizanin ku Allah bi tiştên ew we dişêrin û yên ku eşkere jî dikin teqez dizane. Hinek ji wan nexwandane, dilxwazî û hêviyên derevîn netê de, kitêbê nizanin, ew sirf guman dikin. Xwelê li serê wan kesan be ku kitêbê bi destê xwe dinivîsin, paşê ji bo bi pereyekê hindik bifroşin dibêjin ev ji cem Allah e. Xwelê li serê wan be. Ji bo tiştê destên wan nivîsiye û ji bo keda ew dikin jî xwelê li serê wan be. Tev gotine agir ji çend rojên bi hejmar pêve dest me nade. Tu ji wan re bibêje. Ma qey we ji Allah sozek standiye. Allah ji ehda xwe helbet venagere. Yan jî di heqê Allah de tiştên hûn pê nizanin dibêjin. Nexêr, çi kesê gunehekî bike û gunehê wî dorpêç bike, ew ehlê cehennemê ne, ew ê tê de ebedî bimînin. Evên îman anîne û karê qen jî dikin ehlê cennetê ne, ew ê tê de ebedî bimînin. Ne me soz ji zaroyên İsraîl girt ku ji Allah pêve tu kesekî din nehebînin û bi dê û bavan, bi meriv û sêvî û belengazan ji qenciyê bikin, qenciyê ji însanan re bibêjin, divê nimêj bikin û zekatê bidin, paşê hindik ji we netê de hûn ji soza xwe vegeriyan û tev hîn jî hûn berê xwe diguherînin. Ne me soz ji we stand ku hûnê xwîna hev nerijînin û hewdû ji welatê hev dernexin, soxîn we jî ew qebûl kir, hûn bi xwe jî şahîdin. Paşê hûn wanên ku we wê soza dabû, hûn hev dikujin, hinek ji we hinekan ji warê wan derdixin. Li dijî wan bi gunehkarî û neyarî alîkariya hev dikin. Ger bi hêsîrî bên cem we jî, tevlî derxistina wan li we heram e jî tev hûn fidyeyê jî wan distînin. Ma qey ji kitêbê bi hinekî îmanê tînin û bi hinekî jî hûn kafir dibin? Kî ji we wisa bike cezayê wî di jiyana dinyayê de tenê riswatî ye û roja qiyametê jî ew ê bi bal ezabê herî dijwar ve bên vegerandin. Allah ji tiştên hûn dikin nexafil e. Ên bi axiretê jîna dinyayê kirîne ew bi xwe ne. Ji xwe ne ezabê wan sivik dibe ne jî alîkariya wan têkirin. Me Tevrat da Musa, di pey wî re jî me li pey hew pêxember şandin, mucizeyên eşkere dan Îsayê kurê Meryemê û me bi canê pîroz Cebraîl destek daye. Qey çi cara ku pêxemberek bi tiştên ne li gorî dilê we ji we re bê, hûn ê quretiyê bikin û hinekan ji wan biderevînin, hinekan jî bikujin. Cîhûyan bi qerf ji pêxembere digotin, dilê me têr e, ne hewceyê peyvên te ye. Naxêr, Allah ji ber kufra wan lanet li wan kiriye. Loma ew qasî hindik baweriyê tînin. Gava ji cem Allah kitêbekî ku Tewrata di destê wan de ye tasdîq dikir ji wan re hat, ji xwe berê ji wan li hemberê kafiran serkeftin dixwast. Dîsa ji gava tiştê wan ev nas dikirin jî ji wan re hat, ev înkar kirin. Laneta Allah li wan li kafiran be. Tiştê ku xwe pê firotine çiqas pîs e.
ev ji dexestî bi vehya ku Allah ji fedl û kerema xwe ji bendeyan xwe kê bixwaze jê re daxistiye, kafir dibin. Loma bi xezebek li ser xezebekê vegeriyan, ezabê risvaker ji kafiran re ye. Gava ji wan re tê gotin, bi tiştên ku Allah nazil kiriye îmanê bînin, dibêjin em ê bi tiştên ji me re hatiye daxistin îmanê bînin û yên wekî din înkar dikin. Kur'an heq e û Tewrata ku li wan e jî tesdîq dike. Tu bibêje ger bira ve bi Tewratê îman danî, nexwe çima berê we pêxemberên Allah dikuştin? Musa bi delîl û mucizeyên pir eşkere hat ji we re, paşê di dû vî re ve golik ji xwe re kir îlah. Ne hûn wisa zalim in? Ne gavekî mesoz ji we stand û çiyayê Tûrê bi ser we de rakir û got: Tiştê ku me daye we hûn bi hêz bigirin û baş guh bidinê. Lê gotin me bihîst û me îsyan kir. Ji ber kafiriya wan dilê wan bi hezkirina golikê têr vexwariye. Ji wan re bibêje ger hûn mu'min bin, îmana we çiqas tiştekî pîs emrî we dike. Ji wan re bibêje ger wekî hûn dibêjin li cem Allah warê axiretê, ne yê însanên din e sirf yê we tenê ye. Naxwe ger de dehka xwe de hûn samî min e, de ka mirinê bixwazin. Loma ji ber tiştên wan berê kirine mirinê qet nexwazin ew. Allah bi zaliman baş dizane. Tu yê wan bibînî ku ew ji her kesî bêhtir, heya jiyên putperest jî bêhtir bi ser jînê de direelin. Her yek ji wan dixwaze ku hezar salî bijî. Lê jîna hezar salî jî tu kesî ji ezab dûr naxe. Tiştên ew dikin, Allah dibîne. Tu bibêje yê dijminê Cibrîl be, bila baş bizanibe ku wî ew kitêb bi destûrê Allah daxistiye qelbê te û ew hem kitêbên beriya xwe tesdîq dike, hem jî ji mumînan re rêber û mîzgîn e. Ê ku dijminê Allah, melaîketên wî, pêxemberên wî, Cibrîl û Mikaîl be, bila baş bizanibe ku Allah jî dijminê kafiran e. Bi sond me ayetên eşkere ji te re daxistine, ji fasixan pê ve tu kes wan înkar nake. Ne çi cara ew ehdekê bidin wê hinek ji wan wê ehdê xerab bikin û bavêjin, ji xwe pirên wan baweriyê nayînin. Gava ji cem Allah pêxemberek ji wan re hat û tiştên bi wan re ne ji tesdîq dikir, komek ji yên xwedî kitêb, wekî ku ew qet nizanin, kitêbê Allah dawêtin pişt xwe. Wan da pey tiştên ku şeytanan di heqê hukmdariya Suleyman pêxember de ji ber xwe derdixistin. Ne xwe Suleyman ne sihir çêkir ne jî kafir bû, lê belê şeytan bûne kafir. Ji ber van însan di eliman din sihirbazî û tiştên ji her du melekên li Babilê, Harût û Marût re hatibû daxistin. Lê wan her duyan heya negotina em her du vesîla fitne û îmtihanekê ne. Nebî tu kafir nebe. Tu tişt fêrî tu kesî nedikirin. Lê wan ji her duyan tiştên ku pê newbera mêr û jînê xwera dikirin hîn dibûn. Ger ne bi destûrê Allah be, ew bi vê nikarin bi tu awayî zerarê bidin mirovan. Ev di elîmin tiştên ku ziyanê didin wan û bi kêrî wan nayên. Wan baş dizanibû ku kesê wê efsûnê bikire, li axiretê tu par ji wî re nîne. Çiqas pîs e tiştên ku wan xwe pê firotine, xwezî wan bizanibûya. Ger wan bawer bikira û li hemberî Allah ji biêdebiyê xwe biparastana, xelatek ji cem Allah helbet wê çêtir bûya, xwezî wan zanibûya. Gelî yên bawerî anî ne. Nebêjin tu guh bide me, lê bibêjin çavdêrê me be û hûn guhdarî bikin. Ezebekî bijan ji kafiran re heye. Ne kafirên xwedî kitêb
ne jî yên müşrik. Naxwazin ku qenciyek ji Rebbê we ji we re bê daxistin. Lê Allah kê bixwaze wî bi rehmeta xwe hil dibijêre. Allah xwediyê lütf û îhsana mezin e. Çi ayeta em nesîx bikin û an jî em wê bidin ji bîrkirin, em ê yeka jê çêtir an jî ayetek wek wê bînin. Ma qey tu nizanî Allah teqez bi her tiştî dikare. Ma qey tu nizanî ku hukmraniya asîman û erdê bêguman Allahın, ê Allahın ji xwe ji Allah pê ve jî tu dost û alîkarî ve nînin. Ma qey wekî ku berê ji Musa hatibû pirsîn, hûn jî dixwazin ji pêxemberê xwe bipirsin. Kesên îmanê bi kufrê biguherînin, bêguman ew ji riya ripî rast şaş bûne. Gelek jî yên xwedî kitêb sirf ji hesûdiya xwe piştî ku heqî ji wan re bi temamî eşkere bû jî xwestin ku piştî baweriya we vegerînin kufrê. Naxwe heya di heqê wan de emrê Allah bê, hûn wan efû bikin û bibexşînin. Allah bi her tiştî dikare. Nimêj bikin, zekatê bidin, di pêşiya xwe de hûn çi xêrê bişînin jî hûnê wê li cem Allah bibînin. Bêguman Allah tiştên hûn dikin baş dibîne. Gotin ji yên cihû yan ên file pêve tu kes nakeve cennetê. Ev heviyên wan in. Ji wan re bibêje, ger hûn rast dibêjin, de kanî delîla xwe bînin. Naxêr, kî berê xwe bide Allah û qencikar be, ji xwe xêra wî li cem Xwedayê wî ye. Ne tirs ji wan re heye, ne jî ew xemgîn dibin. Cihû dibêjin, file ne li ser tu tiştî ne. File jî dibêjin, cihû ne li ser tu tiştî ne. Qaşo ew kitêbê jî dixwînin. Wan müşrikên nezan jî galgalên wek ên wan digotin. Êdî Allah wê di navbera wan de di heqê tiştê ku wan li ser li heviyane de roja qiyametê vê hukm bike. Ma ji wî kesê ku di mizgeftên Allah de men'a zikrê wî dike û ji bo xerakirina wan dixebite kî zalimtir e? Ji xwe heqê wan ew e, divê ew bêtirs nekevin mizgeftan. Li dinyayê rûreşî û li axiretê jî ezabekî mezin ji wan re heye. Rojhilat û rojavayê yên Allahın, hûn berê xwe bidin ku berê Allah li wê derê ye. Bêguman Allah xwediyê lütf û kerema fireh e û zana ye. Dibêjin ku Allah zarok ji xwe re girtiye. Ew ji van tiştan pak û bêrî ye. Belê çi tiştên di asîmanan û erdê de hene hemû yên wî ne. Hemû ji jêr we stû ditewînin. Allah yê ku bê nimûne asîman û erd afirandine. Gava bixwaze karekî bike, bêguman tenê jê re dibêje çê bibe, ew jî hema pê re çê dibe. Yên nizanin dibêjin ku ma ne pêwîst e ku Allah bi me re bipeyve yan jî nîşanekî ji me re bîne. Yên berî wan jî wisa galgalekî wekî ya wan digotin. Dilê wan bûne wek hew, me ayet ji bo qewmekî ku ji dil pê bawer dikin eşkere kirine. Bêguman me tu bi heqî yeşandiye, mizginberî û hişyarwanî. Ji ehlê cehennemê tu ne mesûlî. Heya tu neçî ser dînê wan, cihû û file ji te razî nabin. Bêguman rast riya Allah e. Piştî wê zanîna ku ji te re hatiye, tu jî rabê bidî pey hevesên wan, ne tu dost ne jî tu alîkarî te ji alî Allah çê nabin.
Evên me kitêb daye wan û ew wekî divê wê dixwînin, jixwe yên ku îmanê pê tînin jî ew bixwane. Kesê ku wê înkar bikin, ên dixesirin ew bixwane. Gelî zaroyên İsraîl, hûn îhsan û nîmetên min ên min dabûn we bibîr bînin, bêguman min hûn di ser mirovan re girtibûn. Hûn xwe ji rojekî wisa biparêzin ku tu kes di vê rojê de tiştekî di ber kesekî de nade, ji bedêla tu kesî jî fidye nayê qebûlkirin. Şefaet jî ji tu kesî re feyde nake û alîkariyê wan jî nayê kirin. Ne gavekî Xwedaya İbrahîm bi çend peyvan ev ceriban dibû, gava ku İbrahîm bi temamî ev bicî anî, Allah jê re got, bêguman ez ê te ji mirovan re bikim pêşeva. Vî jî got, zuriyeta min jî bike pêşeva. Rabbî vî got, soza min ne ji bo zaliman e. Ne me Kabe ji mirovan re kir ciyê civîn û evletiyê. Hûn jî meqamê İbrahîm ji xwe re bikin ciyê nimêjê. Me soz ji İbrahîm û İsmaîl stend ku hûn ê ji bo yên ku tewaf bikin, têkevin xewlê, diçin rûkûyê û sucudê mala min paqij bikin. Vê gavê İbrahîm ji wisa dua kir û got, Xwedayê min, tu wê derê bike bajarekî bi ewle, rûniştiyên wê yên ku îman bi Allah û rojê axiretê anîne jî bi fêkiyên tevr bi tevr xwedî bike. Allah got, ez ê kesê ku kafir bibe jî hindik xweşî bidim jiyandin. Paşê ez ê wê tixim ezabê agir, ev wargehekî çiqas pîs e. Ne İbrahîm û İsmaîl stûnên beytê bilind dikirin û digotin Perwerdekarê me, tu ji me qebûl bike, yê wekî divê dibihîze û yê dizane helbet tu yî. Xwedayê me, tu me her duyan ji xwe re bike misliman û ji zuriyeta me jî ji xwe re ummetekî misliman çêke. Usûla îbadetan şanî me bide, toba me qebûl bike, bi rastî yê tobeyan qebûl dike û yê dilowan tu yî. Perwerdekarê me, tu ji wan re pêxemberekî ciwan bişîne, bila ji wan re ayetên te bixwîne, Qur'anê û hikmetê fêrî wan bike û wan pak û paqij bike. Bêguman ê ezîz û hekîm helbet tu yî. Ma ji nezanê ehmeq pêve, kî rûyê xwe ji dînê İbrahîm dizîvirîne? Me ew li dinyayê bi pêxemberitiyê kir xwedî rûmet û ew hilbijart. Li axiretê jî bêguman ew ji salihan e. Gava ku Xwedayê wî jê re got, ji dil û can tu teslîm bibe, wî jî got, ez teslîmê Xwedayê aleman bûme. İbrahîm ew wesiyet li zareyên xwe kir, Yaqûb jî, lawên min, bêguman Allah dînê İslamê ji bo we hilbijartiye. Nexwe di her hal û karî de hûn jî bi mislimanî bimirin. Naxwe qey gava Yaqûb ketibû ber mirinê hûn li cem wî bûn? Ne ji zaroyên xwe re digot, hûn ê piştê min çi bihebînin? Wan jî digot, em ê ji Xwedayê te û Xwedayê babanê te İbrahîm, İsmaîl û İshaq re ku Xwedayekî bi tenê ye îbadetê bikin û em ê teslîmê wî bibin. Ew ummetek bûn, hatûn û çûn. Ked û kespa wan ji wan re ye, ked û kespa we jî ji we re ye. Tiştê ku wan dikirin ji we nayê pirsin. Wan ji we re digot, hûn bibin cihû yan jî file, hûn ê bi ser rêya rast vebin. Tu bibêje, naxêr, rêya rast dînê İbrahîmê henîf e. Ev ne ji müşrikan bû. Hûn bibêjin, me bi Allah bi Qur'ana ku ji me re hatiye, bi tiştên ku ji İbrahîm, İsmaîl, İshaq, Yaqûb û neviyên wî re nazil bûne, biyên ji Musa, İsa û biyên ji pêxemberan re jî cem Perwerdekarê wan hatiye, îman aniye. Em tu ferqê naxin navbera yekî ji wan. Em teslîmî
wî bûne. Ger ew jî bi tiştê ku ve îman pê anîye wek ve îmanê bînin, bi rastî êdî ev bi ser rêya rast dikevin. Lê eger berê xwe biguherînin, bêguman ev di dijberiyê de ne. Li hemberî wan Allah wê besî tebe. Ev baş dibîze û baş dizane. Boyaxa Allah, ma boyaxa kê ji yê Allah hîn çêtir e? Em tenê wî dihebînin. Tu ji wan re bibêje, ma hûn di heqê Allah de bi me re münaqeşe dikin. Ne ew hem perwerdekarê me ye hem jî perwerdekarê we ye. Emelên me ji me re ne, emelên we jî ji we re ye. Em bi dil û can yên wî ne. Ma qey hûn dibêjin İbrahîm, İsmaîl, İshaq û Yaqûb nêviyên wan cihû yan jî Yaqûb û nêviyên wan cihû yan jî fileh bûn. Tu jî bibêje ma hûn bêhtir dizanin an Allah. Gelo ji wî kesî ku şehdetiyek li cem Xwediyê gelo ji wî kesê ku şehdetiyek li cem xwe ji Allah vedişêre kî hîn zalimtir e? Allah ji tiştên hûn dikin ne xafil e. Ev umetek bûn bi rastî hatin û çûn. Ked û kesba wan ji wan re ye. Ked û kesba we jî ji we re ye. Ji tiştên wan kirine hûn ne berpirsiyarin. Wê hinek însanên bême jî bibêjin, ma çi ji qibleya wan a ku ew berê li ser bûn berê wan zivirand? Tu bibêje rojhilat û rojava yên Allahın. Kê bixwaze wê dibe ser rêya rast. Bi vî avayî me xwest ku hûn bibin umetekî mûtedîl, ji bo ku hûn ji însanan re bibin mînak. Pêxember jî ji we re bibe mînak. Çi xas guhertina vê qibleyê kesên ku Allah ev hidayet kirine netê de li ser yên din pil giranbêjî wê qibleya ku tu berê xwe didiyê sirf ji bo yên didin pey pêxember ji yên ku dicî de li ser pehniya xwe ji dîn wergerin veqetînin me kiriye qible. Allah îmana we tu carî winda nake. Bêguman Allah ji bo însanan pir bi rehm û dilewan e. Helbet em zivirandina rûyê te yê ber bi asîmanan we dibînin. Em ê jî berê te bidin qibleyekî pêkêfa te bê. Êdî tu berê xwe bide hêla Mescida Heramê, hûn li ku dibin bibin berê xwe bidin hêla wê. Bêguman evên Xwedî kitêb baş dizanin ku ew rast e û ji Rebbê wan e. Allah ji tiştên ew dikin ne xafil e. Tu ji yên Xwedî kitêb re hemû delîlan jî bînî, dîsa jî nabin tabiyê qibleya te. Tu jî nabî tabiyê qibleya wan. Hûn ji wan jî berê xwe nadin qibleya yên din. Ger tu piştî wê zanînê ji te re hatiye bidî pey kêfa wan, bêguman ev çaxê tu yê bibî ji zaliman. Evên me kitêb daye wan çawa zoreyên xwe nas dikin, Muhammed jî wisa nas dikin. Tevlî wî avayî jî bêguman komek ji wan bi qestî heqî vedişêrin. Heq ji Xwedeyê te hatiye. Nebî, tu nebejî yên dûdil. Ji bo her kesî yekî ku berê xwe didiye heye. Ji bo her kesî qibleyekî ku berê xwe didiye heye. Naxwe hûn jî di qenciyê de bi hev re bibezin. Hûn li ku dibin bibin Allah wê ve hemûyan bîne cem hew. Bêguman Allah bi her tiştî dikare. Tu ji ku derkevî derkeve berê xwe bide Mescida Heramê. Bêguman ew rastî ye ji cem Rebbê te ye. Allah ji tiştên ku hûn dikin ne bêha ye.
Tu ji ku derkevî derkeve êdî tu berê xwe bide hela Mescid-i Heramê. Hûn jî li ku dibin bibin berê xwe bidin hela wê ji bo ku delîlekî mirovan li hemberî we çênebe. Lê ji wan yên neheqîkirine ne têde, hûn ji wan netirsin, ji min bitirsin. Ji bo ez jî qenceyê xwe li ser we temam bikim, hêvî dibe hûn werin ser rêya rast.